Di xwenîşandanên berî du heftiyan Dengê Amerîka li Bexda rûmala xwenîşandanên gorepana tehrîr kirin û ji nizîk ve raw boçûnên xwenîşanderan wergirt. Yek ji wan xwenîşanderan Henan Mehdiye pêşkeşkarê bernama aboriya li Kenala El Iraqî ye ku bi medyayeke hikûmî tête nasandin û piştî çend rojan ji wê xwenîşandanê Henan Mehdî ji kar hate ladan û hûkar jî ji ber ku daxwaza çaksazî û xizmetguzariyê dike. Daxwazit me rawan e. Xwepêşander bi aştî dirûşmên xwe helgirtine û daxwaza mafên xwe dikin. Wekû tu dibînî, xwepêşandan bi aştî ne û çi eger nîne hikûmet nerehet bibe. Roja êkê ez di gel xwepêşanderan derketim û min piştgiriya xwepêşanderên Basra kir. Hindek dijayetî hebû, heta biryara derkirina min ji karî derket. Lê ez heta îro jî berdewam im di xwepêşandanan de. Boçûnên çavdêrên siyasî ew e ku berjewendiya hikûmeta Iraqê çareseriye û pêşkeşkirina karên xizmetguzarî ne, ne wek barê welatiyan girantir biket. Bedel ma en el-hikûme ba'd bedel min tuxeffif el-mu'anat an el-muwatin. Şûna ku hikûmet barê welatiyan sivik bike, dibînîn ku barê welatiyan girantir diket û tariyeka dîl ser zordariyên xwe zêde dike ku wan kêmasiyeka mezin beramber welatiyan bi kar înabû. Bi-îtîcah el-muwatinîn. Made 38 Destûrê Iraqî rê daye her kesekê ku bîr û rayên xwe bi azadî derbibirîtin û çû bi dîvdaçûnên yasayî li ser nehêne tûmakirin. Lê demê welatiyek li ser bîr û rayên azad bihête desteserkirin û ji kar bihête ladan, wek tête ragihandin ev e bi pêçewaneyî destûrê Iraqî ye. Heq mekfûl destûriyen. Li pê destûra Iraqê her kesek maf parastî ye û ti layinek maf nîne eger desthilat, wezaret û dezgeh jî be ku fermanekê sizayî bide dema ew fermanber biçin şiqaman û bîr û rayên xwe bidin zelalkirin û palpiştiya xwe bo xwepêşandanan ragihînin li dû wê bê sizekirin û ji karê xwe bên derxistin. Rubema heqîqe yunqel îla emr axer ew qism axer. Cemawerên xwenîşanderan radigihînin ku hikûmet û desthilata siyasî di wî astî danîne ku vî welatî bi rê ve bibin. Lewra şîna ku hikûmet welatiyan ji kar ladetin, îro gelê Iraqê daxwaza ladana hikûmeta Iraqê dike. Li Bexda Nizar Ebdullah, Dengê Amerîka.